Ê naxwe bawermend wê çawa bin? Nîşana bawermenda çi ye? Xwe Teala ji bayê henê re got ev ne bawermend in. Wa ma ulaike bil mu'minîn. Xwe Teala ji ba re got ev ne bawermend in. Ê naxwe bawermend nîşana wa çi ye? Em ê bawermenda çilo nas bikin? Ava Xwe Teala ev ji me re dibêje. Nîşana bawermenda, parola, slogan a bawermenda ku pê wene naskirin çi ye? Yek ji vê di vê ayetê de niha ji me re dibêje. Dibê înnema kana qewlel mu'minîna dibê muheqeq gotina bawermenda, gotina wan, parolaya wa, slogana wan îza du'u îlellahi we rasûlîhî wexta ku dawa wa hate kirin bal Xuda û Resûlê wî ba. Ji bo çi dawa wa tê kirin bal Xwedê û Resûlê wî ba? Liyehkume beynehum, ji bo ku Xweda û Resûlê wî di nav wa de hakimtiyê bikin. Bibine hekem, bi şerîeta xwe, bi qanûna xwe hekemtiyê bikin. Haydî gotina wa çi ya? Ê ku bawermend be wê çi bêje? En yeqûlû semî'na we ata'na. Me bihîst û me îtaet kir. Yanî gotina Xuda û Resûlê wî ser serê me, ser çavê me. Got tu bawermend bê. Heke bawermend î, wexta ku me got were, dena xwe bila Xwedê û Resûl hakimtiyê bikin. Hûn ketine qirka hev de. Du misliman xir û cir bi hev re kirin. Ketine qirka hev dû de. Werin bila Xwedê û pêxember hakimtiyê bikin, me jev safî bikin. Bê qanûna Xwedê û pêxember çi ji me re got? Xwedê û pêxember çi ji me re gotiya? Em ê îtaata wê bikin. Em ê ne bi qanûnê beşerî hekemtiyê bikin. Divê gonaxa em bêjin semî'na we ata'na. Me bihîst û me teslîm bûn. Ya Rebî em jê re teslîm bûn. Meze vayê henê ê beriya wê digo wexta ku dawa wa tê kirin bal Xwedê û Resûlê wî ve ji bo ku hukum bike berê xwe diguherandin. Xwe Teala ji wan re digo em ne mu'min in. Nexwe ku mu'min bê wê bê belê me qebûl kir. Me bihîst û me îtaetî kir. Ve ulaike humul muflihun. Ha ê di kar û qezencê de ha ê xilas û serfiraz a vanan in. Yanî kîjan bawermend divê bawermendê heqîqî, divê ku hakimtiya Xuda û Resûl, qanûna Xwedê û gotina Pêxember aleyhîsselatu wesselam divê ku qebûl bikê. Ê di kar û qezencê de, ê di îflahê de ha avin ne ti kesî diya. Kesê ku vê qanûna Xwedê qebûl neke, vê şerîetê qebûl neke, vî dînê Îslamê vê qanûna Xwedê ku înne dîne indellahil Îslam, li ba Xwedê dînekî bi tenê, qanûneke tenê heye meqbûl ku Îslam a. Qanûna li cem Xwedê, dîn mana qanûn yanî. Qanûna ku li cem Xwedê meqbûl e yek qanûn heye ku Îslam a. Kesê ku vê qanûnê qebûl neke, Bê ez ê herim qanûneke din ez ê ji xwe re çêkim weke layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmiyê ha avanê wilo wa men yebtexî xeyrel îslamî dînen kesê ku ji xeyrî îslamê herê dînekî din yanî qanûn û nîzameke din ji xwe re daxwaz û lê bigerê û talebe bike felen yuqbele minhu jê nayê qebûlkirin û wehuwe fil axireti minel xasirîn û ew di axiretê de ji wan kesê ku di xisarê de ne. Yê ku îtaeta Xuda û Resûlê wî bikin, ha ê di kar û qezencê de ev in. Wemen yutî'illâhe we rasûleh Kesê ku îtaeta Xuda û Resûlê wî bike, yanî bê Xuda û Resûlê wî çi gotin ji me re, bê çi ji me re gotiye di vê Quranê de, di hedîsê Pêxember de aleyhîsselatu weselam bê çi ji me re gotiye, kesê ku îtaeta wa bike, we yexşellaha û ji Xuda bitirsê, we yetteqhî û teqwaya Xuda bike, Feulaike humul faizun Ha ê got kar û qezencê de ê got cennetê bi dest dixin, cennetê qezenc dikin ha evanan in. Naxwe ê got îtaeta Xuda û Resûlê wî neke û ji Xuda netirsê û teqwaya Xuda neke ev cennetê qezenc nake, cennetê bi dest nayêxê, ew naçê cennetê. Çiqa baweriya wî bi hebûna Xwedê heye jî, bê alê ez bawer dikim ku Xwedakek heye erd û asman çêkiriye, Lê hemû pêxemberê wî qebûl neke, pêxemberê dawiyê Hezretî Muhammed qebûl neke, kîtaba dawiyê Quranê qebûl neke. Welew Quranê qebûl bike jî ku hemû ayetê Quranê jî qebûl neke, yek ayete tenê jî înkar bike, dîsa evana cennetê qezenç nakin, ev ne bawermend in, ev dîsa dibine kafir. Belê.